Niha jî ez ê berê xwe bidime cem Kak Adil Şêx, welatiyeke ku bi xwe ji bajarê Kobanê lê niha li bajarê Wehranê yê Cezayirê dimîne ta ku bi xwe ji bawayeke rasterast li bajarê Wehranê dawîn zanyarî derbarê termên ciwanên bajarê Kobanê bidime. Kak Adil demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Ez ê vegerim çîroka xinqandinê. Çawa ew çîrok çêbû yanî ev jimara mezin çawa bin av bûn û bê ku tiştek bi wa re hebe bikaribe wa ji avê xilas bike. Eger tu behsa çîrokê bikî ji destpêkê ve kengî bû, çawa xeniqîn û çawa zanyarî gihişte we, ilm giha we ku xeniqîne. Kerem ke. Şev baş ji te re. Tedî em miletê Rojava Kobanê derketin hatine Libnanê, Libnanê hatin Lîbya, Lîbya re jî gihiştine Cezayir yanî. Li Cezayir jî vir sîmsar hene miheribin yanî. Tu darî cem wana tu bazara xwe wana re dikî hesab 8000 in 8500 dolar tu bazara xwe wana re dikî. Me jî miherib dîbû ji bo bînê me bînê hevalên me em pê derketine ser avê. Em çûne ser avê sekinîn heta saetek di du şevan bû. Di du şev xeber ji me re hatin got qar bi xeriqîne yek jê çar kes e têdane got ne xuyane yek jî got 14 kes ne xuyane. Ji ê çar kesan yek ma cenaze wî. Kak Adil vê derê yanî di her du yanî weke te da xuya kirin di sefîne pav re çûbûn. Di beleme çûçik. Yanî ji we her du beleme jimare ya penabera çiqas bû ji wê jimare ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê, Qamişlo, Efrînê her bajarekî dî çend Kurd tê de bûn? Qaribê yekê çar Kurd in her çar Kurd ji Kobanê ne. Belê. Yani qaribê yekê ku çar Kurd Kurd xort bûn her çar Kurd jî ji Kobanê bûn. Yek jê êna ji gundê ji gundê Menazê te anî ser ziman. Ji qaribê dinê jî 15 kes bûn. Jê 14 kes miletê Kurd bûn. Yani ji Kobanê bûn eglebê xwe. Belê. Û yek jî se yek jî ji Latiqê bû. Ji bajarê bajarê Latiqê Sûriyê yani. Belê. Ji wa çar ji wa çar kesanan ha cenazeyekî xuya kirine nêv xwe rênaze. Û 14 dînê yek jê filitî nat hepsê de 14 jî nexuyane jê termê pêncan şeşan dîne û ê dînê jî nexuyane heta niha. Başa kak Adil. Belê belê kerem ke berdewam ke. Îro xeber hat niha çar cinaze dîne yek jê Bekir Bozan e û sisê dînê jî mişewan yanî ne bêlene ku ew wana kî kîne yanî nexuyane ku kîne. Rozname wana ne bêlê yanî. Yanî ji xeyrî ku heşt nasname we hatiye naskirin, sê termê dî hene bes hê nehatine naskirin termê kî ye? Erê çar kes bûn, yek jê Berkel Bozan bû tanî ser ziman û sê kesê dinê jî nexuyane ku kî ne. Sûretê wana mişaw hin ne bêline ku kî ne. Baş. Tin rozname wana tune. Baş e kak Adil. Yanî ez dixwazim eger çi melûmat cem te hebin, dema ku derketin yanî çawa ew keşt xeniqîne, ew sefîne xeniqîne, şikehane, qul bûne, mewca behrê li we de bes çîroka ku xeriqî eger tu melûmat cem te hebin kerem ka. Temam me kek. Qar bi yekê ê ku çar kes tê de xeriqîn hevalê me bûn yanî hevalê me bûn me re xurfê da bûn. Ji vir derketin çûne ser avê ku qarbekî çûk hat û em lê kirin her şeş kes em dibirin dikirine wî qarbî mezin. Got 14 kes birin. Heft kes Kurd bûn yek jê serê kanê bû nêv xwe Mehmûd bû. Û got heft jî Cezayirî bûn yanî. Got em rê ketin got me dî sewtek ji qarb derket sewteke wekî ku dişke yanî. Got me şofêra gotê me gotê av dikeve bi nigî me. Got hîn şofêr lê dinêre ku çi bûye got qarib ortê re şikestî yanî. Pêşî ket tendir û qarib teqle bû. Dorê sê mîtroyî dûr e şatir ketibû tin neçûbû yanî. Belê. Û qaribê dinê jî dorê 20 kîlometr çûbû yanî got em du saetan bi rê de çûne got wir moce teqle kirê. Tin malûmatî wayî zêde dest me de tune ye. Hinek îşaret îstîfham ser hene û kes yanî heqîqetê wê nizane. Got dorê dik 20 kîlometr yanî avê de çûbûm û moce lê xistê teqle bêye xortek ji Kobanê wî xwe filitandibû hat hepsê de ye. Yanî kak Adil ew ê ku te got 300 metrî dûrî şate ketibû ber avê ketibû. Yanî kes ji wan rizgar nebû xilas nebû nikarîbû xwe xilas kê? Belê xwe rêzgar kirin yekî cema xurtê li vê derê û xortek nêv xwe basile. Sê kesan xwe înqaz kiribû yanî û yek jî Mehmûd serê kanê nav ji hepsê de ye. Û çar jî ne yanî termê yekî bêli bûn sisê jî nexuya. Baş kak Adil niha me bên ser term yanî niha li kî dire kîjan nexweşxane Cezayirê ne çawa behsê kirin ew termê ku hatine dîtin û naskirin. Hatine veşartin yanî wa bo kesûkarê wa vegerênin yanî ser terma çi zanyarî hene kerem ka. Na kek tenê niha termê ku hatî bêrêkirin misteşfê Wehranê ê wetenî dane. Heta niha bûne neh kesan ji Kobanê. Ti kesî ku yanî ti kesî ku xwe niha berde bişîne cina yanî termê wana bişîne Sûriyê tune. Hîn termê xwe di ewê dane misteşfê dane. Xwaziya me jî yanî ji saziyê me ji hemû miletê ku dibe alîkar ê kanibin ku va termana em bişîne yanî Kobanê her kes here yanî cem Xwedê xwe û Xwedê wana cinaza wana veşêrê. Heta niha ti cinaze derneketine. Termê wana gêl vê derê ne misteşfê dane kesî ti termê xwe dernexistine. Baş e yanî aliyên peywendîdar yên Cezairê ew çi dibêjin? Ti melûmata ser dibêjin? Ragihandina wê, berpirsê wayê fermî tiştek gotine derbarê va terma? Na mamoste tiştek kesî heta na heta yanî eleqatê me sefaretê Sûriyê re jî hene û wana jî heta na nedayê bere ku tê îşê me pê tune ye. Ti ti sazî li vê derê ê Cezayir heta sefara Sûriyê heta na tiştek yanî ti alîkarî ne me re kirin û me deng bi sefara Sûriyê jî kir me pê re deng jî kir got em nikarin tiştekî bikin got tenê em kanin hûn werine cem me em yanî bînê ewekê we de me bi şopê kevin yanî meseleyê ku em ji we re cinazeyan termê wana derxin got em nikarin. Baş e kak Adil te destpêka gotinên xwe de te got ew kesê ku rizgar bûne ketine hepsê de. Baş e qaçaxçiyê ku bi wara ma ew jî ne di sefînê de bûn ku xerq bûne yanî qaçaxçî bi wara nebûn rêna sêwayê ku rê dane we û pere wergirtine ew li ku dê ne yanî hikûmeta Cezayirê ew girtine? Na ewana me re nane sefînê ewana tane me dibine ber avê û şifêrê xwe Cezayir ne herbê xwe Cezayir ne ewana me dibine ber avê herbê me tenê yanî mew'edan çê dike ku kî çax mew'edê wê ku kê bisefirine ewana me re nabin bawer. Yanî dema ku ew her du sefîne bi rê ketine kesê Cezayirî bi ware nebû? Hebû belê hebû ew yani şifêr bûn şifêr bûn û herbê ku pê me derxin ona tenê bûn ona jî te dî ku bes xwe tişto bû anî ona bi dibin xuya nakin yani heta em nas nakin ku kî ne. Paşa gelek spas ji bo kak Adil Şêx welatiyê bajarê Kobanê ku ji bajarê Wehranê Cezayirê bi min re bû. Spas bo zanyariyê te.